Bi sedan çiyager li quntarên çiyê amadekariya meşê bû lûtkeya çiyayê agiriyê dikin. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye piştî pandemiya koronayê di serî de werzîşên xwezayî, çalakiyên werzîşî gelek zêde bûn. Di nav salekê de hejmara endamên Federasyona Çiyagerên Tirkiyeyê fermî ji sedî 25 zêde bûn û gihîşta 15,000 kesan. Xewna her çiyagerî ew e ku derkeve lûtkeya çiyayê agirî ku ser asta Kurdistan û Tirkiye bilindtirîn çiya ye. Özellikle ülkemizdeki Ağrı'da yüksek irtifa... Ji ber ku çiyayekî bilind e û ji ber taybetmendiyên wê din eleqeyekê zêde bû çiyayê agiriyê heye. Di sala 2022 de heta niha ji 10,000 zêdetir çiyager hilkişiyan e ser. Bi rastî hejmareke zêde ye. Plana me ew e heya dawiya salê 20,000 derbas bike. Eleqeyeke zêde bû vî çiyayê heye. İlgi gören bir dağ. Çiyager bi alîkariya pas û hêstiran heta asteke quntarên çiyê tên û piştre bi meş ber bi lûtkeya çiyê bi rêd kevin. Ağrı da ayrı bir efsane zaten. Çiyayê agirî efsaneyeke cuda ye. Li hemû cîhanê wek efsane tê dîtin. Me jî piştî dît em li hember sawa wê kelecanî bûn. Çiyayê agirî wiha ye. Çiyayê agiriyê bi bilindahiya 5137 metreyan bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye û qeşa û berfa li ser ti deman nahele. Herî dawî meha tebaxê çiyagerên ji Rojhilatê Kurdistanê alaya Kurdistanê li ser lûtkeya çiyayê agiriyê daleqandibûn. Dîlan Türkiye'rê Çiyayê Arêrê bijî Dîlan Xan li Berzayî 5139 alay Kurdistan bilind kir. Her bijî Dîlan Xan. Batal batal.